Rêveberiya Xweser ji bo nîqaşkirina muwazenê bêhtirî xwe foksê an jî rolê dikişîne ser çi? Di nava 2026 de projeyên Rêveberiya Xweser yên ji bo xurtkirina herêmê bi taybet çi ne? Na duyî nîqaşek berfireh çêbû. Em ê va mesela baş nîqaş bikin. Yanî çawa hinek tişt hene zirabînê wê lazim e tu nîqaş bike. Belê. Hazirikî baş çêbibe. Na me gotiye yanî tiştê ku em esas bigirin Bakur û Rojhilatê Sûrî de şehredarî ne. Yanî rêkê gel çêkirin, ihtiyacê we yê avê pêkanîn, av û şehredarî. Yek jî tenduristî ye. Yek jî xwendin e, terbiye, telîm em dibêjin. Û yek jî meselê aborî de gereke pêşketin çêbe. Na vana vana û enerjî, kehrebe yanî. Vana di sereke projeyê ku em dixwazin pêş bêxin hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de. Tabii imkanê me ne imkanekî pir pir mezin e yanî wekî ku ew dibêjin yanî işte gelek jê dibêjin işte Bakur Rojhilatê Sûrî bitrol hemû ji xwe re biriye û û siyasetê wisa jî li hember me den meşandin. Halbikî ne wisa ye yanî. Çi tiştê ku ihtiyacê civakê em pê pêk tînin encex ihtiyacê civakê bê pêkanîn yanî. Tu ji aliyê enerjiyê de bigire, tu di aliyê aborî de bigire, tu di aliyê belediyeta de bigire encex xizmeta civakê. Ema imkanê me yê ku em jê re dibêjin mutewada yanî. Me me nîqaşek kir em ê çawa bikaribin ihtiyacê civakê yê sereke pêk bînin. Ha kehrebe lazim e, av lazim e. Vana em ê bêxin projeyê xwe yê Bakur Rojhilatê Sûrî û ihtiyacê civakê çi çi hene gorî imkanên me belkî em nikaribe her tiştî pêk bînin. Em ji miletê xwe re vekirî dibêjin. Em her tiştê civakê nikare pêk bînin. Ji ber ku imkanê me kêm in. Imkanê ku niha di dest me de hene em ê ji her tiştî di xizmeta civakê de bide şixulandin. Tiştekî me yê veşartî tune. Muwazena me vekiriye, çiqas pere tên, çiqas diçin, çiqas xizmeta civakê aliyê belediyê alî dîtir de. Nêrîna min e 2025 de zaten hazirikî yê şehredariyê heye ku hazir bike û ji milet re karê ku 2025 hatî kirin wê wê her tiştî ji civakê re bibêjin.